Temaşevanên hêja Abdullah Ocalan bi riya şanda Îmraliyê daxuyaniyek belav kiriye, ragihandiye ku divê bi riya serrastkirina yasayan tifaqa Kurd û Tirkan bi hiqûqê were misogerkirin û gotiye em di nava sînorê komareke demokratîk de bi rengekî azad û wekhev bi hev re bijîn. Divê hiqûqa negatîv bi gotina Abdullah Ocalan veguhere hiqûqa pozîtîv. Şanda Îmraliyê ya dem Partiyê di derbarê hevdîtina ku doh li gel Abdullah Ocalan li girava Îmraliyê pêk anî, daxuyaniyek belav kir û gotinên Ocalan tê de ragihandin. Ocalan dibêje, Biryardariya me berdewam dike ku em li gorî ruhê banga 27 Sibatê gavan bavêjin û pirsgirêkê di nava hiqûqa xwişk û biratiyê de çareser bikin. Em li ber wê qonaxê ne ku em hevgirtin û tifaqa dîrokî ya Kurd û Tirkan derbasî ser zemîneke hiqûqî bikin. Ji ber ku ev tifaq li Anadolyayê heqîqeteke dîrokî ye û di hemû qonaxên krîtîk de ji hev cuda nebûye. Rastiya eger tu Kurd ji Tirk cuda bikî Kurd namîne, eger tu rabî Tirk ji Kurd cuda bikî Tirk namîne, sepandina hiqûqa wekheviyê û jiyaneke hevpar e. Dem hatiye ku zemîneke qanûnî bê avakirin, hestiyariya aliyan li ber çavan bigire. Divê em zanibin ku bi sebrê vekirina vê riyê firsendeke dîrokî ye. Divê em nêzîkatiyên ji rêzê, sivik, teng û yên ku xizmetê ji paşerojê re nakin û dev jê berdin û bi hev re jiyana hevpar ava bikin. Di çarçoveya rapora ku Komîsyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê li parlamentoyê amade kiriye, ji bo pêvajoyeke qanûnî û hiqûqî dest pê bike, ji bo şer û çek bi temamî ji dewrê derkevin û ji bo rûpelekî nû bê vekirin divê her kes tişta ji destê wî tê bike. Tifaqa Kurd û Tirk kevirê bingehîn yê paşeroja hevpar ya Anatolyayê ye. Di her gava ku tê avêtin de, divê em çanda vê xakê ji xwe re bikin bingeh. Pêkan e ku bi riya serrastkirina yasayan ev tifaq bi garantiya hiqûqî bê mayîndekirin û em di komareke demokratîk de bi rengekî azad û wekhev bijîn. Divê hiqûqa negatîv veguhere hiqûqa pozîtîv. Dîrok fersendekê dide me ku em jiyaneke hevpar ava bikin, di nava edalet û wekheviyê de rûpelekî nû vekin. Baweriya min tam e ku em ê bi hev re vê firsendê bi kar bînin û binirxînin.